Selam aleykum hevalno, ez Mûrat. Ez jî Meryem. Ez jî Mîrze. Me xwest îro derheqê axa û xulam de hinek gotinên pêşiyan bibêjin ka em dest pê bikin. Axa bi deh gundên xwe ve bawer dike Keyxusrev e. Malê axê diçe, canê xulêm diêşe. Axa li kêfê ye, mal maye di binê berfê de. Axa ji xulam re got, xulam ji ser re got, ser jî ji dêla xwe re got. Axa bûne beg, xulam bûne seg. Pere xulamekî qenc e lê axayekî xirab e. Axa jî ji malê bû, xulam û xizmetkar jî. Axatî bi nanê cih çênabe. Axa bi xulam, xulam bi olam, olam bi tentene ye. Axatî bi dayînê, mêranî bi lêxistinê çêdibe. Aşvanê aşê mîran bi xulam e. Ez axa, tu axa, wê kî golekê bibe nav baxa? Axayê me bû pilo, şîva kerê me bû çilo. Axa hene, axa diajan axuran. Erê hevano, gotinên me yên derheqê axa û xulam de li vir xelas bû, heta wîdeoke din ê Emanî Xuda be.